Niha jî bera xwe dime cem siyasetmedar Hesen Mişkînî bi awayekî rasterast bi min re da ku bêhtir li ser rewşa Zirganê rawestin û pêşveçûnên wê yên dawî. Mamoste Hesen dem baş beriya hemû tiştekî. Pêşveçûnên ku eve çend roj in li Zirganê dirust dibin bi taybetiyê meydanî ku gundewarên Zirganê ê Til Temirê têne bombebaran, topbaran kirin û pêla derbideriyê ya xelkê wê dest pê kiriye û êdî xelk ji wê dirê ji mal û milkê xwe bi cî dêlê. Tu çawa şirove dikê? Sedem ji çi ne? Ji ber çi di dema niha de ev pêşveçûn hatine holê? Silav û rêz. Gelek spas. Bi rastî ez ê ez ê ji pirsa te yê talî dest pê bikim. Sedem çi ne? Belê. Deng deng li min vedigere, dengê min vedigere. Niha hevkarê min ji kontrolê çareser bikin mamoste Hesen. Berdewam bike wê niha were çareser kirin. Kerem ke. Min wek mişter got ez ê ji pirsa te yê alî talî dest pê bikim û ez ê şirove bikim. Ez bi hêvî min tu wilo derfetê baş bidime. Ez baş wek dêjê belê yanî dibê em dengê bilind bi rastî ji dengekî bilind û bi rastiyê ji miletê xwe bêjin PKK çêbûyê ji bo wek dibêjê Kurda tune bikin. Ez karim yek bi yek şirove bikim. Ana mersela a li Zirganê çê dibe ew Zirgan ew rasê heya Til Temir mentiqa gelkî îstratejî ji nehiya eskerî jî di û nehiya beşerî di jî û nehiya aborî di. Ji ber ew miletê Serêkaniyê ê çûne û ew gundewarê wê li wê dera îstiqrar bûne kar û barê xwe dikin bazirganiyê dikin îro mûsima pembo çêbûye hereke lê çêbûye dixwazin wê mentiqê jî vala bikin û teslîmî Tirka bikin. Eşkere tê bê qey yanî ez dibêjim ne bê qey yanî ew bi xwe peyman di orta wan û Tirka hene û rejîmê de rejîma Sûrî de wê mentiqa ew devera Kurdî bi tevayî vala bike û teslîmî Tirka bike teslîmî heke Ereb têkevêne kî têkevêne ne muhim ji wan re a muhim Kurd têtine çima yek jê ana wek xuda li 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 Ebûrasên xistin bi dehê bi sedê mala reviyan û fil tirsiyan esla nema karin her ser erdê xwe kar û barê xwe bikin. Rê vekirinê ji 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 bo xortê me yê Kurd birevin hîla Tirkî. Alîkar in Tirk bi wan re bi miqabilî 2000 dolar xortê me ji gundê Eradê heya Dêrikê dora şeş heft nuqta vekirinê derb ille Kurd bin ke Erebî jî wan vedigerînin xortê Kurd derbasî hêla Tirkî dikin miqabilî wê tên Erebê Tirka tên wan îstîlam dikin û dibin dibin muxeyemata. Mesela tunebûna xwendinê, mesela feqîrkirinê, Mesela nehêlin kes vegere, ê kesê divê vegere gundê xwe, malê xwe, ser erdê xwe xayîn in. Zarokê biçûk direvînin. Xelkê me vedişêrin, em nema zanin ku dibin. Teşnîda a çibarî. Yanî bi rastî ana wek tiştê li Aburasên çêbû, deh mal hatin xerakirin, heft mal, deh dikan xera bûn. Mala xortekî malek hat dizîn cêr pê Ebdulkerîm Ezam Zêrî wî û Mûsma a Genmî hatî giş tevayî birin. Pîrekek hat kuştin, 13 heb birîndar in. Bi sedê mala nema zanin yanî ew ê ku diherin ew ê çi bikin. Baş e mamoste Hesen dixwazim berdar me rewşa Zirganê yanî niha hevkêşa wê ya siyasî bi çi rengî lê hatiye çi guhartin tê de hatiye kirin. Heta ku Zirgan şer û pevçûn dest pê kirine ji ber gelek şirovekar dibêjin heman sînaryoyê Efrînê ye beriya ku êrîşa Tirkiye dest pê bike. Şer û pevçûn xelk şevan ango top arasteyê hev dikirin metirsî nav xelkê de belav dibû xelk der bi der dibû heman ew sînaryo ku beriya Efrînê bû yanî dubarebûna va sînaryoya dixwazim li ser wê rawestê. Ez ê şerê be jî bêjim. Ji zanê PYD'ê ji hundirê dîbistanekê cêr bê Medresete li Muhdîse qezîfe avêtin hêla çeta û hêla tirka. Piştî wê yanî ev ne muberrir ji tirka re werin li medeniya xînin. Delîl ino ew muttefiq in vanê hanê ê bavêjin ji hundirê bajar û vana jî li medeniya xînin. Malê medeniya xerab bûne wek divê birîndar medenî ne ê hatî kuştin medenî ne. Do du muzahere çêkiribûn, meş çêkiribûn li Til Temir û li li Ebû Rasên. Sûretê Abdullah Ocalan rakirine û û sloganê davên ji ji xebera yanî ji Serok Mesûd re didin û sûretê Serok Mesûd tişkî yanî bêrêzî gelkî xerab kirine, sûretî wî radikin. Wek mesela sînora Efrînê û a Serêkaniyê jî yanî ev destpêka wê ye. Yanî ev tişt meselak yasayî heye, Tirk nikare mitrokê derbasî erdê Sûriyê bibe ge mubererekî qanûnî yasayî jêr tune bike derbas bibe. Ew mubererê qanûnî jêr e ino ew şerê pkk dike, pkk rêxistinek irhabî ye. Madam hûn zanin, hûn zanin. Diga pkk rêxistinek irhabî ye û Tirk nikare derbas be ille bi sebeba vê rêxistinê. Hûn ji bo çê vî muberrî dixin destê Tirka. Delîl hûn mitefiq in bi Tirka re, hûn wed'ê yanî Kurdistana Sûrî vala bikin ji Kurda. Wek min ji te re berê got, mesela Zirganê ji Ebû Rasên heta Til Temir mentiqa gelkî stratejî, nehiya eskerî jî, nehiya beşerî di jî û nehiya civakî û aborî de. Îro wek dibêje îstiqrarek tê çêbû, xelkê avayî çêkiribûn, yanî ew kesê ke çûbûn ji Serêkaniyê û gundewarê Serêkaniyê li wir bicî bûn, kar û barê xwe dikirin, bazirganiya xwe dikirin, zîraeta xwe dikirin. Îro ew tiştî hemû çû. Xelk ditirsin ana bi rastî yanî xelk gelkî ditirsin û wan jî bangek kirî, bangek xwaneyî hazirbûna wan jî heye. Ji miletê ji Hesekê û Qamişlo re dibêjin deriyê xwe malê xwe ji kesê Ebû Rehsên re vekin. Kesê Serêkanî ew malê xwe ji wan venekir. Îro perîşan bûne nan tune bixwin. Heke kiriya xanî karib bidin heqê nan li mala wan tune yî. Bi rastî yanî miletê me îca mecbûr bûye dibê sînor re derbas bike û gava dixwaze birevê jî PYD rê ji wan vedike bi destê kadro Perê xwe serê şexs 2000 dolar ji wan distîne û wan derbasî Tirkiyê dike. Baş e mamoste Hesen yanî em bêjin encamên vê siyasetê niha rewş li Zirganê bi vî yekê metirsiyeke mezin di nava xelkê de belav wê di nava karin vegirine ser zêdên xwe. Rewş berev çi eqarekî ve diçê madam wek li gor sînaryoya herî pêşbînî kirî em karin bêjin çi ye? Ez karim tişkî bêjim gor ez miletê wir bi dost û hevalê xwe re diştexilm. Mervê xwe li wê mentiqa yanî devera Zirganê û Ebûrasên û Heyat el Demir metirsiyek gelkî mezin heye. Metirsiyek gelkî mezin heye, metirsiyek gelkî mezin heye. Milet êdî of bûye. Ne ma yanî mişkile di me jî de ye. Em yanî em enciman em em jî kar û barê xwe re nabin. Dengê bilind bêjin ev pkk însanî xayin in. Xayin in karê kar dikin ji bo Kurdistana Sûrî vala bikin, alîkariyê bi Tirkar dikin, bi rejîmê dikin, bi Îranê dikin. Ev ev sînorê hanê dibê vala bi ji Kurda. Dibê em jî bi kar û barê xwe rabin, bi wacibê xwe rabin. Em jî qels in, em jî bi wacibê xwe ranabin. Îro ge ez mere bi miletê xwe diçeqilê hêla Zirganê giriyê mere tê, mere mere nema zanê ka mere çi bike. Kadreke were ew ê du gula berra hêla Tirka de jî ew ê were ew ê gundî kişî xera bikin. Yani mamoste Hesen vê dê bes yek deqa dixwazim ser vê çend rastê. Yani şerê ku tê kirin çekdarên PKK tê newa gundê sinûrî topan araste dikin û çekdar jî bersiva wa didin. Yani prose bi vî rengî ye. Ew raseyên di ji hundirê gund berra wan da bû. Ji hundirê hundirê medersakê de. Yani çekdarên PYD dest pêşxerin mamoste Hesen dest çekdarên PYD ew dest pê dikin heta ku çekdar topan araste bikin. Ji hundirê medresê berra wan dabûn piştî du saeta sê saeta tena yanî dora heştê qezîfî avêtibûn. Di gundê Rebêata pkk avêt ji wan de wan jî heşt qezîfa avêtibûn li ber mala xwe Îdrîs Ebas ketibû yanî zirarek madî gihandibû xanî û şibake ma şibake çêbûn. Ji hêla Dirdara dora 30 kîlometr belkî 25 heta 30 kîlometr şebeka kehrebê giş hatî xerakirin û ew milet giş perîşan bûyî bi çola ketine. Yanî bi rastî yanî Baş e mamoste Hesen li gor te da xuyakirin ku tu bi xelkê deverê re ew ê derbider bûne te peywendî kiriye. Dixwazim di ser rewşa wan rawestê, rewşa wan bi çi rengî ye, derbiderî ku dê bûne, niha di çi rewşê de jiyan dikin? Yanî ez ê ji te re yanî wek dibêjî wek tiştê ke çê dibe bêjim. Milet ketî metirsînekê bêtirê wan bêtirê wan tecrîba Serêkaniyê Efrînê tecrîba gelkî te'l bû. Nema dixwazin xelk dev ji milkê xwe û malê xwe berdin û herin têkevin xaniyê kirê û heşayî wan li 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 cada rezîl bivin. Ne kiriya xanî heye û ne pere heye û ne mesrûf heye û ne alîkarî heye û ew alîkariya din li vir li Ewropa bi milyona pere didin ser hevdu û ser navê Serêkaniyê û Efrînê wereqak nagê xwe ehlê me yê li wê dera wereqak nagê wan. Îro li vir parsê dikin xwekîtiyê ji xelkê distînin wereqak nagê wan. Îdî milet nema dibê em ê li ser axa xwe bimirin. Em ê li ser bêtirê wan dibê em ê biran mala xwe bimirin çêtir em herin çola rezîl bikevin. Ew jî dibêjin min derage tirk têkevênê çete têkevênê hûn dernekevin lê bînin hûn xayîn in. Ê babo ji bo çi xelk xayîn in? Di dinyê de çê bûyî gavaga welatek dagirker bûyî ew milet giş ji welatê xwe derketî dev ji welatê xwe berdayî. Ev ev çi qanûn e ev ji ku hatî ve? Erê entîhakat hene li Efrînê jî û li Serêkaniyê jî û kesê tê de çete ne û dagirke bes nabe ku miletê me jî derkeve ji dev ji axa xwe berde û rizqê xwe û malê xwe û milkê xwe ne bes wilo jî kesê derkeve memnû e ti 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 çentakî bi xwe rake qiradê xwe derxîn dibê ti destvala derkeve malê te û milkê te û perê te û erdê te giş dibê dibê destê çeta bimîn û ew jî bê dizîn. Baş e Û ne bes wilo jî Ebû Rasên de di nefsa şeva şeva lêxistinê de mala xortekê hatibû dizîn. Ebdulkerîm Ezam zêrî wî û malî wî û mûsima pembo kî jê dizî bû. Kî kî jê dizî bû mamoste Hesen kî jê dizî bû? Kes nizane. Çete dor tune ne. PYD tenê dor de yî. PYD dor de yî. Kê bidizî yanî ya ê nêz ew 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 berpirsyarê wê ne. Mala mala vî mêrkî mamoste Ebdulkerîm Ezam zêrî wî û perî wî giş dizî bûn û mûsima wî pembo. Baş e gelek spas ji bo siyasetmedar Hesen Mişkînî ku di baweyekî rasterast bi min re bûyî gelek spas.